Koçberên Serêkaniyê dê li pêşiya UN'ê li Qamişloyê dest bi xwepêşandanan bikin. Mihemed Haco ku endamê Komîta Koçberên Serêkaniyê werdigirim, zanyariyan jê distînin ka amadekariya wan çawa ye, îro kî di wê çalakiyê de beşdar dibe. Birêz ev dema te baş be. Hazirî hemû bi dawî hatine. Çalakiya we demjimêr çend e û kî tê de beşdar dibe? Tenê koçberên Serêkanî yan aliyên siyasî jî? Roj baş ji bo te û hemû temaşevanê Rûdawê jî. Yani weke em tev de dizanin ku rewşa Sûriyê bi giştî hatiye guhertin. Em weke Komîta Koçberên Serê Kaniyê ku yekser berpirsyarên koçberên Serê Kaniyê ne û misogerîkirina vegera wan ji bo bajarê Serêkanî me îro xwepêşandaneke cuda li dar xistiye. Ew jî xwepêşandaneke ku bikaribin rastî jî em dengê xelkê xwe, dengê koçberên Serêkaniyê bigihînin li ser asta navdewletî, di heman demê de jî ji bo raya giştî bidin diyarkirin ku îro gelek heye rast e rewşa Sûriyê derbasî Navekî nû bû, ne ku hemû tişt hatiye çareserkirin, hîn jî hinek herêm hatine dagirkirine, hîn jî gelek xelk, bi hezaran xelkê me li kampan in, li bajar û navçeyên Rojavayê Kurdistanê belav bûne, yek ji wan bajarê Serêkaniyê ye. Ji bo vê armancê me îro xwepêşandenek di bin navê vegera bi ewle, mafekî rewa û destûrî ye. Di bin vê navê de em xwepêşandana xwe îro saet yanzdan Li Qamişlo li pêşiya Mel'eba Şehîdên Duwanzdeh Adarê em dest pê dikin. Em ê ber bi navenda UN herin. Li wê dekê girseya gel heye. Ji bo xelkên beşdar me zêde babet kişandiye ser xelkê Serê Kaniyê ku koçber bi xwe bin. Lê xelkên Qamişlo jî wê tevlî bibine. We nameyek amade kiriye hûn radestî UN bikin? Rast e, nameyek bi sê zimanan hatiye amadekirin, bi kurdî, erebî û îngilîzî jî hatiye amadekirin. Çend daxwazî tê de ne? Şeş daxwaziyên sereke tê de hene. Ew daxwazên yekem ku vegera bi ewle be, bi dijî dawîanîna kiryarên yanî dawîanîna van çekdaran êdî ji va çekdar ji bajarê Serêkaniyê bêne derxistin. Sisê piştgiriya aborî ji bo xelkên bajarê Serêkaniyê. Li dijî hêzên navdewletî û taybet jî em bêjin mufewadiya a koçberan ew yekser bi vegera serê xelkên koçber pê rabin yanî di heman demê de jî piştgiriya ev kiryarên ku li sûcên ku li herêma Serê Kanî pêk hatî bê hesab neyê hiştin jî di a dawiyê de jî ew xanî hatinên rûxandin jî weke hêzên navdewletî bi xwe berpirsyar bibîne ji bo ji nû ve avakirina van xaniyan. Gelekî spas birêz Mihemed Haco endamê Komîta Koçberên Serêkaniyê. Dema me bi dawî hat eger na pirsyarê me nî din jî hebû me zêdetir guftûgo dikir gel te. Gelekî spas bo te.